Ser heman mijarê mamoste Fadî dembaş beriya hemû tiştekî dema ku 20 roj bi ser binçavkirina Sebrî Fexrî re derbas dibin û 8 roj bi ser binçavkirina Dara Ebdo Ehmed Sofî re derbas dibin heta weke niha yek zanyarî li ser çarnivîsa wan nayê zanîn çi wateyek û şiroveyek ji re tê kirin çi aliyekî ew çi core aliyekan ku çi nav lê tê kirin pêy corê binçavkirinê encam didê. Êvar baş kak Zinar. Gelek spas. Silav û rêz ji te re û ji hemû bîner û temaşevanên hêja re. Bi rastî em dixwazin hinekî vegerin paş de gava îlana Dezgeha Giştî ya UN ya Roja Cîhanê ya Azadiya Rojnamevana ê ku Di sala 1993 de û dîroka wê rojê bi rastî hat li darê piştî kongirekî UNESCO li da xist di Wînhok de di 1991 de. Tevlî vê nakê gelek peyman û yasayê navdewletî ê ku iqrar bûn ji bo parastina rojnamevana û parastina karê nûçegihana. Bi rastî tu werê ser erdê yek ji va peymana heta weke vê kêlîkê cîbicî nehatiye. Tenê ew gotin ser pelikin. Nabe îro tu rojnamevanekî bêxê zindanê de ji bo nakokiyên siyasî. Em ê vegerin ser mijara zindankirina rojnamevana îro li Kurdistana Sûrî. Ev xal bi taybet em nikarin cuda bikin ji bo siyaseta li Kurdistana Sûrî a tê meşandin heta weke vê kêlîkê yek zincîr e û girtina rojnamevana jî xelekek ji wê zincîrê ye. Çawa îro siyaset, siyasetmevan tên zindankirin, her wiha zarok û keçê temenê we biçûk tên revandin, şewitandina ofîsa, qedexekirina jiyana siyasî ev hemû peve girêdayî ye. Em nikarin yekê cuda bikin ji yê dî. Armanca wê nake ew valakirina Kurdistana Sûriye tevlî ku hûn tev dizanin îro rewşekî gelekî zehmet Ema li Kurdistana Sûriyê re derbas dibe, zirûfê aborî, bilindkirina nerxê kel û pela, bêtiviyê jiyanê bi dest miletê me nakeve. Tevlûn ve qatiştê zirûfê zehmetî, miletê me bi rastî berxwedanekê dike ku bi xaka xwe ve were girêdan, lê îro gava li alîkî dî rastî zindankirinê dibe, bi rastî ew jî îda neçar bimêne. Wek veqa xelkê me yê derketî ji derva rêkekê bibînê ew jî derkevê ji derva. Armancê îro derfet nemê rojnamevan dengê miletê me derxin ji derva rastiyê bidine xuya kirin. Ev wê hewl bidin hemû hewldanê xwe bikin ku kes nikaribê nerînê xwe derxê ji derve. Baş e mamoste Fadî yanî rojane PYD di kiryarên xwe de berdewam e, di siyaseta xwe de berdewam e. Her çende deng digihê Amerîka lê Amerîka tu çareyek heta weke îro nekiriye. Çareserî ji bilî garantiya Amerîka ku Amerîka sinûrek jê danê. Heta kengî PYD divê siyaseta xwe ya çewt de berdewam bê ku encamên wê hemû jî karesatbar in bi ser Rojavayê Kurdistanê de. Tu zanê kak Zinar mişkile di siyaseta Amerîka de ye. Îro berpirsiyaretiya yekemîn îro ji Amerîka tê xwestin. Ji bo hûn tev de zanin deverê me ev deverê Kurdî îro di bin kontrola Amerîka de ne. Heta weke vê kêlîkê wek Amerîka wek dewleteke gerentor ji diyaloga Kurdî Kurdî re bi arkê xwe yê însanî û exlaqî nerabûye ku sînorekî ji hemûn kiryarê îro li Kurdistana Sûrî cîbicî tên nedanîne. Yanî bi rastî siyaseta helwesta Amerîka bi nisbetî me wek miletê Kurd li Kurdistana Sûrî ne zelal e. Heta weke vê kêlîkê helwesta xwe nedaye diyarkirin. Ji ber vê yekê berpirsiyaretiya ewil ji Amerîka tê xwestin û berpirsiyaretiya duwa ji berpirsê Qesedê tê xwestin ew ku ê li kêleka Amerîka ê ku daminin ji diyaloga Kurdî-Kurdî re heta weke vê kelîkê ev binpêkirin, ev siyasatê hanê li ber çavê wan ê Mamoste tên. Fadî niha, niha di dema niha de pêwîst e çi were kirin heta ku ew kesên di zîndanê de ne? Serbest werine berdan. Bi çi corî fişar bawerê kirin? Li çi li çi welatekî, li çi cihekî gilih were tomarkirin, li çi dadgehekê were tomarkirin heta ku ev kesên ku bi neheq têne binçavkirin serbest werine berdan. Bi rastiyê Memok Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûrî ne tenê rojnamevan her wiha siyasetmedar jî em bi rastî em çi cîhetê em peywîndîdar ê ku em têkiliya bi wa re dikin em dengê xwe digihênin wa û ji alîkî vê em dengê xwe digihênin rêxistinê mafê mirova, rêxistinên însanî di serê wa de Amerîka. Û sînorekî ji va kiryara re nenê ê ku ev kiryar bi rastî îro berdewam bibin ne aramiyê di mentiqeyê de çêdike, metirsiyê di mentiqeyê de çêdike. Pêwîst e Amerîka ji Amerîka tê xwestin sînorekî ji van kiryarê ha re deynê ku xizmeta xelkê me bi rastî nake, tenê ev kiryarê hanê xizmeta dijminê qediya me û dijmenê xizmeta dijminê miletê me yê Kurd li Kurdistana Sûrî dike. Gelek spas ji bo mamoste Fadî Mer'ê berpirsê Ofîsa Peywendiyên Giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê ku tu min re bûyî. Gelek spas.